Teala wextê behsî bisilmanan diketin û eziyeta bisilman diket bîst wellezîne yu'zûne l-mu'minîne wel-mu'minâti biğeyri me iktasebû feqed ihtemelû buhtânen we ismen mubîna. Ev eziyeta mirov çak û salih dikin bisilmanet min ehlê îmandara. Biğeyri me iktesebû wiha jê nîne. Ji qesa tişta bidî vedinin. Eziyetê bidî vedinin. Filan kesî muteşedid e. Filan kes hema slavî kesê naketin. Filan kes behsî xelkê dike ji qesta xerek bo çi tiştî. Davî çakê henê, salihê henê pêşa wet xelkê reş biketin, pêşa wet xelkê çilê biketin, xelk hejê neketin. Bixêrî me û ev xwe ev xwe tosanînin. Mesîrê wadê çi bît ev hût kene henê, ev eziyeta bisilman dikin. Feqed ihtemelû buhtane we îthme mubîna. Evana ji direwî jî haşa boran yegandiye cihê buhtanê. Wekî Pêxemberî aleyhî salatu weselam tefsîr kirî. Ew e buhtan were mirov buhtan ew e mirov behsê yekî behsê yekî biketin û ev xwe ew tişt lik nebîtin. Ev xwe ew tişt li bêbextî bîtin. Û îthme mubîna û guneheka aşkera ya roja qiyametê Xwedê Teala bo nahelît evî kesê henê. Ji ber hindê jî Xwedê Teala et hedîsa Qudsî de çi dibêjtin? Men ade lî wedî ade men ade lî weliyen feqed azentuhu bil harb. Yani riwayeteke çi gotî got feqed barazanî bil muharabe. Xwedê Teala gotî evê eziyeta weliya biket û çak û saliha biket. Eziyeta wan kesa biket evê dîfa'ê ji da pêxember dikin aleyhi salatu vesselam. Ev xwe baş in û dawa başiyê jî dikin. Hindek bên îz'aca we bikin. Xwedê Teala gotî feqed azentuhu bil harb. Feqed a'lemtuhu bil harb. Xilas bila bila xwe bila xwe berhev biketin. Xilas ew ew bo şer nabeyna min û wî de Xwedê Teala dibêjtin. Beca nexwezî ket wî yê şerê wî digel Rabbul Alemînî bîtin. Nexwezî ket wî yê şerê wî digel Rabbul Alemînî bîtin. Ekîd bêguman bêşik dê xusere bîtin evê şerê henê de. Çikî şer digel Rabbul Alemînî bîtin Celle fî ulah. Eger dinya xirek li pişta mirovî bîtin. Dinya xirek li pişta mirovî bîtin. Bes xwe li pişta mirovî nebîtin hingê mirov ser nakevîtin. Û heger dinya xir dijminê mirovî bîtin. Belê pa Xwedê Teala li pişta mirovî bîtin bila piştrast bît Xwedê Teala dî ser êxîtin. Wa çawa Xwedê Teala behsî şexsekî biketin bêjtin min xilas bila bizanîtin bila agahdar bîtin nabêna min wî da şer e. Ev bû kîşkiye ev îzaca mirovê bisilman diketin. Ev îzaca welî û çak û salih diketin. Fi'len welî û çak û salih bin. Fi'len welî û çak û salih bin. Sohbetek çi bû navbeyna Ebu Bekir de radıyallahu anh. Sohbetek çi bû navbeyna Ebu Bekir de radıyallahu anh. Û hindek feqîret müşext bû. Ev ev şmeke eşmeke çûne Medîne. Yani şî dil mayniyekê ma. Peyğamberi aleyhi selam çi got Ebu Bekirî? Got ya Eba Bekir in kunte agdabtehum lekad agdabte rabbek. Ebu Bekir Es-Siddiq ku xelîfê êkê bû piştî Peyğamberi aleyhi selam hukm li Bisilmanan kirî. Û Peyğamberi aleyhi selam gelek hecrê dikir. Û ewî malê xwe xir gorî dînê Rabbul Alemî kir gorî Peyğamberî kir aleyhi salatu vesselam û xezîrî Peyğamberî jî bû aleyhi salatu vesselam. Belê ev dilmanya hinê Pêxemberî eleyhî selatû weselam şik birin ku dilmanyeke mayî. Çi got Ebû Bekirî? Gotê ey Ebû Bekir, heke te ev feqîr tenê êciz kirbin çikî mirovit Xwedê ne, çak û salih in. Eger te ew êciz kirbin hingê te ew Xwedê êciz kirî. Ji ber hindê jî mirovê bisilman vê têştiyar bîtin, eziyeta mirovê bisilman neketin. Û haşa Ebû Bekirî, Ebû Bekirî ev tişte nekiribû. Bes tiştî sû tefahumeke çi bû, ji ber hindê Pêxemberî eleyhî selam ev tişte hanê bû me diyar kir mirov hêşiyar bîtin. Xwe Ebû Bekir jî bîtin, Umer bît, Usman bît, Elî bîtin. Wextê bîte cihê hindê ku cihê dilmayîniyê vêt mirov bi selam muraca'a xwe biketin. Radiyallahu teala anî sahabetî ecmaîn. Xwe Teala ji hemî sahaba razî bîtin. Ya ji me zêde em behsî sahaba bikin. Bes ev hedîsa Pêxemberî eleyhî selatu wesselam. Û me diyar ketin xeletî her xeletî heker xeletî bihête kirin.